Du xwişk û birayên hev Kurd in, Kurdên Efrînê ne. Li bajarê xwe pirtûkxaneyek vekirine. Navê pirtûkxaneya xwe jî kirine Pirtûkxaneya Pêşerojê. Ji ber ku ew her du jî ji xwendina pirtûkan hez dikirin, wan ev proje çêkirin û xwestin projeyeke bi vî rengî li bajarê xwe ava bikin. Newroz û Muhammed xwişk û bira ne, xwendekarên zanîngehê ne. Newroz zimanê tirkî dixwîne, Muhammed jî matematîkê dixwîne. Di pirtûkxaneya wan de gelek cureyên pirtûkan jî têne peydakirin. Xwediya pirtûkxaneya Pêşerojê Newroz Şêxo Her wiha xwendekara zanîngehê ye jî ji Efrînê li gel min e. Newroz bi xêr hatî. Spas ji te re mamoste. Pîroz be ev pirtûkxaneya we. Dikarî ji min re behs bikî çawa ev fikir hate bîra we ku tu birayê xwe Mihemed projeyeke wiha çêbikin li Efrînê? Xwedê mamoste bi xwe ez û birayê xwe ji xwendinê pirtûkan pir hez dikin. Yani ez û gelek bi tenê xwe em meh bi meh pir pirtûkan dikirin û em dixwînin. Ama carna em dixwazin pirtûkên mueyen bixwînin em nikarin bi cî bikin. Ê me got xêr em bi xwe kitaba çê nakin. Ji xwe re û ji dost û hevalên xwe re. Wanê kitab li pirtûka digerin û nikên bi cih bikin, em ji xwe û ji gendiya re bi cih bikin. Ve ji vir xwe em me dest pê kir û yavaş yavaş işte em nika giştir digerin. Gelekî baş e. Weke te û birayê te Newroz xelk ji xwendinê hez dike li Efrînê? Erê walla ne me Badî piştî me vê pirtûkxana vekir, me vê tişta em pê hesîn. Miletî me ji xwendinê hez dike, miletî me wek her demê miletek museqef e, miletek xwendevan e. Baş e, bi çi zimanî pirtûk li pirtûkxaneya we peyda dibin? Me bi zimanê kurdî hînandine û zimanê erebî. Newroz, piranî çi pirtûk têne xwestin? Yanî çi pirtûk têne xwendin meselen? Piraniyên pirtûkên ser kultura Efrînê li ser civakê me Kurdî, civakê me Efrînê te xwestin û heya em kênin em dixwazin vê kitabno hînin û vê kitabno belav bikin. Baş e hûn pirtûka ji ku derê dibine Efrînê û li pirtûkxaneya xwe bi cî dikin û belav dikin? Pirtûka em bi xwe çêdikin. Dostên me hene me re xwe re dikin. Min nahiyê Tîbado û em bi xwe. Aha yanî Newroz yanî hûn çap dikin jî pirtûkan. Ha ne tenê pirtûkxane ne. Çap dikin û belav dikin. Taba dikin û belav dikin. Erê em en we dikin. Aha baş e. Hûn li ku derê çap dikin? Li Efrînê yan li cihekî din? Ne li Efrînê em ew dikin, em çê dikin. Li Efrînê çapxane hene Newroz? Lê hene. Walla. Hene bes ne êd mazin ne yanî êd biçûk hene ney wan û bêrde mazin in. Aha baş e. Çend pirtûk li pirtûkxana we peyda dibin? Çend pirtûkên we hene? Meselen çend hejmara pirtûkên ku li pirtûkxaneyê ne çend in? Neko nêzîkde 500 pirtûkên me hene. Nêzîkde me pirtûkên me. Destpêkê ew qisme bî lê elhamdulillah neko me nêzîkê 500 pirtûk xwe kom kirî. Baş e 500 pirtûk ne kêm in bi rastî. Pirtûkxaneyê we li ku derê ye ji bo ku xelk bizanibe li vê derê adresa pirtûkxaneyê xwe bibêjin belkî hinek nizanibin bizanibin fêr bibin bibînin li ku derê ye. Me pirtûkxanê xwe di nefsa dîkanê bavkê xwe bavê xwe de vekir, dîkanek me mezin heye. Me qismek jê ji pirtûkxaneyê re texsîs kir, em tê de difiroşin. Bi xwe li ser rekê Raco ye li Efrînê. Ebaret meşhûr heye, cem ber bên Ebaret Ezzuhûr. Di Ebaret Ezzuhûr de ye. Newroz, pirtûka herî biha li cem we bi çi qasî ye? Bi xwe pirtûka herî biha nêzîkê 200 wereqî. 200 lêreyê Tirkî. 200 lêreyê Tirkî ji bo xelkê çawa ye? Biha ye, erzan e? Erzan e. Amacê me ji vê pirtûkxaniyê amacek me heye em ku em pirtûkan bi serekî erzan bifiroşin. Pirtûkê em nika li Efrînê biha ne. Em mihawile dikin لأن em bi xwe çê dikin, em bi serekî erzan pê din vê miletê ji ber ku her kesek kenibe bixwîne. Gelekî baş e. Meselen ez nizanim yanî li wê derê 200 lêreyên Tirkî pirtûka herî biha bi 200 lêreyê be tu dibêjî ne gelek e. Hûn pirtûkên kê çap dikin? Meselen meselen min pirtûkek nivîsandiye. Baş e ez têm dibêjim Newroz yan Mihemed birayê te re dibêjim vê pirtûka min ez dixwazim ez dixwazim ji min re çap bikin. Hûn çi ji min dixwazin? Bes te ji me re. Pirtûkê bişîne, lê ser melefî pirtûkê tê me re bişîne dosyayê gende PDF û em ê sekin çend rûpelê ne li gor rûpelê gende em ê serê gende bêle bikin. Aha, hûn ê hûn peran ji nivîskar distînin yanî ji ber ku hûn mesref dikin ne? Erê temam mesrefê dikin em bes yanî mesrefê xwe em kê derxînin ew xêrê. Heqê we ye. Heqê we ji ber ku hûn mesref dikin, çap dikin, belav dikin. Hûn çawa belav dikin? Li ku derê belav dikin pirtûkên xwe? Em pirtûkê xwe tînin pirtûkxanê xwe û em li ser grûpê me WhatsAppê grûpek me WhatsAppê heye em li ser gi tiştî dodixînin. Me her pirtûkek me cerhî nam dodixînin ser. Gi eger miletî dixwaze were be ma re tewasul dike ya jî ser sefhê me Instagramê mesela Instagram jî sefhok çêkirî ê dixwaze pirtûkê be ma re tewasul dike ya jî tê dixrib tê pirtûkxaniyê ji bo derê dike. Bêhtir pirtûkên ku têne xwendin siyasî ne, edebî ne te got bêhtir xelk hez dike tarîxa Efrînê di wan pirtûkan de bibîne. Bi erebî yan bi kurdî xelk pir dixwaze bixwîne? Xwedê mamoste pirtûk ji kija nayê dixwaze cem hene. Pirtûkê ê edebî hene, siyasî hene, tarîxî hene, ê Min dînî hene yanî min muxtelif el enwa me hîn. Aha. Newroz tişek din hûn kovaran çap dikin micellan? Mamosta? Tu kovar li Efrînê têne çapkirin micelle yanî? Min ev qisîr av ke dengî te Li Efrînê ji xeynî pirtûkan tu rojname yan kovar têne çapkirin? Baş e. Newroz, yanî hûn tenê pirtûkan çap dikin yan micellan jî çap dikin, kovaran çap dikin? Na, niha em bes pirtûko çap dikin, lê ji pêşerojê re planên me din hene. Planê we çi ne? Yanî hûn ê kovaran, rojnameyan çap bikin? Mesela li Efrînê rojname hene ku werin çapkirin? Naka ne wano hene, bes tişta yanî kêm in e. Em ki muhawele kin ser vê meselê bişixulin. Gelekî spas û her serkeftî bin. Çi tiştekê we yî nû derket Newroz hate çapkirin, hate belavkirin xeberê bidin producer em ê em ê reklameke xweşik ji we re çêbikin yani. Gelekî spas kêfxweş bûm ku hûn karekî bi vî rengî dikin. Newroz Şêxo Xwediya pirtûkxane û weşanxaneya Pêşeroj li gel birayê xwe vî karî dike Mihemed e ji Efrînê bi min re bûyî. Mala te ava Newroz. Gelekî spas. Mamoste qisîr av ke bisekinin tiştekî îdafe ke. Bêje. Min got planên me hene ji wê planên me yek ji wan e birayê min pirtûkekê ser kultura Efrînê hazir dike. Bes ebê xeberê ji bo dim. Gelekî baş. Birayê min bi xwe yezmîş dike. Pirtûkeke ser kultur û exbarê Efrînê hazir dike. Înşallah heta xwe bîne em kê doxînin. Ser xêrê be ku dema we daxist û we belav kir xeberê bidin me. Gelekî spas Newroz. Spas ji we re. Dem baş. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja bi xatirê we.